دەستپێکە دەسا هەشتیمێلیدا مهم ببن کو هەشتیمێل بە هەشتیمێلی ماڵپەرێک چاوە تێ نویساندن divê dersê de hûn ê hîn bibin ku malperekê ji serî ve binivîsînin bêkê masî ji bo vê yekê em ê etîketên heştîmêlê hîn bibin em ê HTML dest pê dikin wisa wisa dest pê dikin ji bo ku em ji sîstemê re dibêjin ku em ji niha û pê ve em ê bi te re bi zimanê HTMLê biaxivin wekî ku mirov bi îngilîzî ji hev re bêje hello yek fêm bike ku em ê ji niha û pê ve pê re bi îngilîzî biaxivin mirov ji yekî re bêje roj baş fêm dike ku em ê ji niha û pê ve pê re bi kurdî biaxivin ev jî tiştekî wisa ye çawa fêm dike ku bi zimanê HTMLê axaftina me pê re qediya dema ku me got qediya HTML awsa ew dibêje axaftina bi min re ya HTMLê qediya ji vir û pê ve êdî wê bi zimanekî din binirxîne hemû tiştê ku em ê bi HTMLê binivîsînin wê di hundirê van her du etîketên HTMLê de binivîsandin ji xwe dema pêl etîketeke vekirî bikin ev Notepad++ nîşanî me dide ku ew etîket li ku der hatiye girtin jî yani heta ku der ew der wê nîşan da di hundirê wê de jî em ê beşa jorîn dibin navê heat de em dinivîsînin heat û heat awsa jî diqede di hundirê heat de navê malpera xwe em bi etîketa title dinivîsin yani sernivîs title bi îngilîzî tê wateya sernivîs û title dîsa awsa tê girtin û li bin heat piştî ku heat qediya di beşa heatê de em agahiyên malperê bicî dikin dûra jî badî heye badî jî beşa gewde a gewdê malperê ye û badî jî awsa tê girtin yani her etîketek ku hat girtin tê girtin her etîketek ku hat vekirin tê girtin jî di vir de jî di navbera van badiyan de jî hemû tiştê malpera me bicî dibe HTML hemûyan vedihewîne hem bêz dike heat agahiyên beşa jorîne title navê malperê ye û di hundirê agahiyên beşa jorî de ye badê jî gewdê malperê vedibêje anha em bi vî rengî tomar bikin ew ê di malpera me de tiştek xuya neke anha malperek me çêkiriye hundirê wê vala ye bi vî rengî vedibe dema mirov Firefoxê vedike îca niha em ê çi bikin em ê navê malpera xwe binivîsînin navê malpera me malper saz be bila malper saz me tomar kir îca em ê binêrin erê binêrin navê malpera me bû malper saz îca gewdê malperê jî ev dere agahiyên ku em di beşa heat de dinivîsînin vê qadê têkildar dike agahiyên ku em di beşa badî de dinivîsînin jî di vê qadê de derdikeve niha jî em ê li vê dera binivîsînin malpera min em ê di hundirê badiyê de binivîsînin malpera min û em ê werin li Firefoxê di geroka xwe de lê binirin erê malpera min derket bê me niha malperek çêkir di malpera me de tenê tiştekî wisa dinivîsîne navê malpera me jî malpersaz e bi vî rengî beşa yekem qediya